Dê em îro li gundê xwe vegeriyayîn, mît hatîne gundê xwe, gundê Heyalê û em gelekî kêfxweş in. Vê vegeriyane em îro hatîne gundê Heyalê û me hîvî heye çi kes bê vegerê cegekî nîne, vegerê Îtalya me hema her ev der e. Em li kî erdî bin cegî me nîne her Îtalya me em bê mirteh nabin em yan vegerîne vî gundî. Hîşk em hatîne vî gundê vî ro pênc roja em li vî gundî ne 25 meha heşt dem hatîne vî gundî de bawer bikî em gelek kêfxweş in em neh dema li vî gundî ne. Bawer bikî wekî gundekî kamilî ava ye em hatînê tê em gelek kêfxweş in. Çira em hatine ser axa xwe cihê xwe warê xwe. Em ji gundê Şariya hatine. Ez ji gundê Sînayê kevin em ser devera Şariya ve. Ê bi Xwedê bira xweyîkirina pezê me me aqaret kirî û me pez şixulekî me yê dî nebû. Ne li wê derê şixulekî me heye ne li vê derê. Ava berî de ev şixulê me ye şixulê me pez e şixulekî me nebû pez netî. Me divên pezê xwe her bieyşînin. Eyşeta pezê ji vir çêtir e. Hemdele ji Xwedê bes hîviya me bû em karibin bêne cî warê xwe em pezê xwe xweyî bikin. Hemdele em nihim karîn îro vegerîne cî warê xwe û îro emanê vir heye û hemdele ji Xwedê xedematê vir heye û hemdele ji Xwedê weke wê derê em eyşeta me li vê derê dibe û şixul me rast weke wir me şî şixulê me ev pez e birayî. Ev pênc sal e Em pezê xwe ve em li bin naylona de bûn, ne cî bûn, ne xanî hebûn, tiştek nebûn, ne ma karîm xaniyekî çêkin. Me nikarî em xwe tiştekî ji xwe re çê bikin. Ev Xwedê ev em heft aîlet in, Xwedê em her heft aîlet li bin çadirka em xêmka de bûn, em li wê derê bûn. Me nikarîm em xaniyekî çêkin. Ev pênc sal e pezê me ev Xwedê me li bin hêsina de bû, me hêsin jê re kiribû, ne şelman ew kiribû, me ser naylonê dikir. Heke em li vê derê em wan şelmana ew nakin, em ê xaniya jê re ava bikin. Em zanên ev cihê me ye. Em karin şixulekî li vê derê ji xwe re bikin, em nikarin şixulekî li wê derê bikin. Bi Xwedê berî îsal me nikarîn vegerîne cihê xwe, em mala xwe ji ber ebwa, ji ber riyê nepaqijkirî, derûdorê gundê nepaqijkirî, hemdela derûdor paqijkirî ne, emanê minteqê heye. Himayeta minteqê heye, dixtûr heyne. Xwedê bira bes tiştê ji me re divê me divî medreseyek van zarokan re li vî gundî de vekiriban. Ev zarok me nebiriban yan bibin nuha Şingalê yan bibine dereke dîtirê li xêr cî tiştê ji me re divî bes medreseyek divî. Hemdele tiştekî dî navê ji me re. Çi kesê karibê bê me divî vegeriyaba cî warê xwe û bira bi Xwedê tiştê dibîjin li wê derê û li vir ne weke yeke em hatin me ev der dî Geleka digot hûn ê çilo ji vê derê çin got em manekî wî ne bira ne wek gotine wan e. Xwedê vêca şixulê çadira wan bû, bavê de pênc sal em li çadira de bûn. Şixulê me ev pez e, şixulekî dîm nakin. Ne ratibek e, ne tiştek e, rehma Xwedê bi pez e. Şixul û kiçik ta mezin rizqê min ser Xwedê vî pezî. Ê bi Xwedê me pez, me çadir cî re çêkiribûn û bi Xwedê hinek şikeftkil wir bûn û bi Xwedê me dikirê tê û Bi Xwedê Xwedê qedan derbas bû. Xwedê erd me ji xwe re dikirî, sala berî bi ti nedane ma. Wele sala berî vir de bî Xwedê me ca dikirî û me perîze dikirîn û. Me vê ca ji wir xweştir e hemdele çima yanî em hane cî warê xwe û a xwe ava xwe weke bijê wetenê xwe xweştir e. Cihekî nabêje kê re. Ayê bî Xwedê ez ji ber vê kê em kêfxweş bûn hemdele ji Xwedê.